سلااوتان لەبێت ئازیزان. ئەمڕۆ وڵات و خێزانەکانمان پێویستیان بە هاوکاری هەموو لایەکمانە. هاوکاری ئەمڕۆی ئێمە بۆ وڵاتمان، بۆ خێزانەکانمان مانەوەیە لە ماڵەکانمان. ماڵەکەم بخۆش ئەوێت، وڵاتەکەم بخۆش ئەوێت، بۆیە بۆ سەلامەتیان لە ماڵەوە ئەمێنمەوە. هەمومان با لە ماڵەوە بمێنینەوە. سلااوڕێز ئەس هونەرمەند شەریف قایران سلااوی خۆدیشینم ji bo her çar parçeyê Kurdistanê. Êsta nexweşiyekê pir mezin, nexweşiyekê pir xirab ketê nav alêmiyê. Xwedê me hemû wa hîfz û muhafeze bike înşallah. Dîzin gerek alîkar didin û alîkarin piştî girtiya vê nexweşiyê hemû dem cem miletê Kurdin spasiya xwe ji wan re dişênin ji bo herêmê hikûmeta Kurdistanê, dîsin papendê herêmê Kurdistanê û dîsin Wezaretê Tenduristiyê re spasî dişênim ku hemû dem alîkarin ji bo milletê Kurd hêviya min ew e em bê nexweşî zû zû xilas bibin. Lavarês, ez wekû yarizana Hilbijarda Iraqê û her wiha yana Hevlêrê û karmenda asayişê. Xweşxalim bi wan karên hikûmeta Herêma Kurdistanê kirîn bû berangarbûna vîrusa koronayê. Ne diyar e ku vîrusa koronayê vîrusek matirsidar her wiha vîrusek ne diyar e. Ji ber hindê vêtin em hemî pabendî rênmayên hikûmeta Herêma Kurdistanê bîn û pabendî wan rênmayê bînin Wezareta Tenduristî, Wezareta Navxwe ded û parastina giyanê me. Êrê em divêt ez destxweşiyê li wan kara bikem û wan karmendên ku niqet erkî dibû parastina giyanê me. Ez wekû yarizanım ya amade me bi her karekî hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rast bêrîtin hemû şêweyekî dê yarmetiya hikûmeta Herêma Kurdistanê deyên da bişên zal bin ser vê vîrusê.